Nema zanim, nema zanim, Kir ku maye ji bêhedanim. Nema zanim, nema zanim, Kir ku maye ji bêhedanim. Bi evîna te nikarim, bê te bê dil û canim. Bi evîna te nikarim, bê te bê dil û canim. Dûrbûna te çi dijwar e, bêwar e dilêm bêwar e. Dûrbûna te çi dijwar e, bêwar e dilêm bêwar e. Şev dirêj û bi hewar e, bîranîna te ji min kar e. Şev dirêj û bi hewar e, bîranîna te ji min kar e. Nema zanim, nema zanim, Tu li ku mayî ez bê hedanim. Nema zanim, nema zanim, Tu li ku mayî ez bê hedanim. Bi evîna te nikarim, bê te bê dil û canim. Bi evîna te nikarim, bê te bê dil û canim. Çavê min li rêka te ye, mêvanê xeyala te ye. Çavê min li rêka te ye, mêvanê xeyala te ye. Yarê jîna min ji bo te ye, hebûna min ser xatira te ye. Yarê jîna min ji bo te ye, hebûna min ser xatira te ye. Nema zanim, nema zanim, tu li ku maye bêhedanim. Nema zanim, nema zanim, tu li ku maye ez bêhedanim. Bi evîna te nikarim, bê te bê dil û canim. Bi evîna te nikarim, bê te bê dil û canim. Temaşevanên hêja ji xelekeke nû ya bernameya Avzemê dem û çaxên we xweş be. Di her bernameyê de ewilî me pêşkêşî dikir paşê em derbasê mêvan dibûn. Lê dema me prova dikir wextê me teknîk eyar dikir hevalê me Kawa Silêman wê çaxê stranên gelkî xweş bi me re gotin. Ji bo wê me got vê carê em strankî wî dest pê bikin. Mêvanê me Kawa Silêman e ji bajarê Qamişloyê ye ew jî şopdar û barhilgirê çanda kurdî û stranên kurdî ne. Hûn bi xêr hatin. Saxbî ser serê me. Ez gelek mebsût im ku te ev bername da me mamosteyê me yî delal Aramê hêja û delal. Tu sax bi, tu sax bi. Û ez gelek zor spasiya ev va şebaba jî dikim hevalê Baran û û çi kesê li vir silav û rêz bi xatirê çavê we. Ev strana ku te lê xist min berê nebihîstibû. Lê gelkî zû dikeve guh ev. Ev stran a min e. A te yî. Hewa ji gotinê min in. Ji zû ve yî ya nuh? Min zû digotî min ji min ji 95 digotî. Berê kasêt bû. Flaş û kerzakî re watine bû. Bi kasêtê hatî belav kirin. Tê ji temaşevanê me tê xwe bidin naskirin bi Kawa Silêman kî te ji kengî dest bi hunerê kiriye? Min ji notî de min disiran. Ev bû not û dido ez elimîm bisqê. Rabû birê me mamosteyê Nemir Abdulkadir Silêman. Rast. Rehma Xwedê lê bê û miriyê we bê. Gotê mir derkevê daweta. Min got yaxî ez ew qasî wilo heqê jê dernakim tu nabê em raqibiya min dikê di urfê de. Got na got miyê li ser te bû. Got miyê bil miyê lê dixê û divê tu mir bê. Çend salî bû wê çaxê not û dudwa de? Wê çaxê ez cahil bûm. Emrê min dor 16 sal e wa dirabû. Belkî kêmtir bû jî. Û ji hunermendekî wek Abdulkadir Silêman te îcaze girtiye, wek şehadê girtiye, baş e. Wextê eyamê zarokî min disiran dengê mokê keçika bû. Berê kêf û eşq hebû. Ana got daweta yekî çê bibe heya bi isbuekî jî li çepka dixistin, bi siclepê dixistin, def û zirne tanîn, digot wa daweta mala filan kesê. Nîvî jê ne mezûm ser dengê cihaza diçûn. Hingî kêf û eşq dilê miletê me de bû. Erê. Ji wê şaxê de te dest bi stranan kir ya te dest bi amûrjeniyê jî kir? Min ji notê de heya not û duwa du sal min distran. Û ji not û duwa ez elimî Misqê û mamosteyê Nemir Ebdulqadir Silêman rehma Xwedê lê bê ez pêr çûm daweta û kêfa elemê ji min hat û me distran. Wî tu fêrî Misqê kir ya tu ji ber xwe ve? Wele wîna, wîna efenê delal hij got ez zanibim. Û ez gelek kêfxweş im ku mamostek wek Ebdulqadir Silêman alim giş wî nas dikin. Rast. Wa ez ez çiqasî xwe mezin bikim heya ez nebê ez birê Ebdulqadir Silêman kes min nas nake. Hema ji min pê grûpê de. Em wî nehatine xuya kirin. Malbata we de wekî din ê ku amûrjen, dengbêj ew hebûn yanî ev ev çand ji ku hatiye? Ev çand kalkê me dengbêj bû, bavê me, apê me, xalê me Dengbêj bû li xulfa disirandin her mewalik wa du saet sê saet tewilî. Û mewala Fatima Salih Axa a me ye. Erê. A me me disirand te fêm kir. Rifatê Darî jî gelekî xweş dibêje. Rifatê Darî girt. Rafê Mardoyan dibêje. Abdullo girt. Û gelek dengbêja heya ana Kes nizanî ku ev mewal a me yî. Fatima Salih Axa rehmetiyê Ezzedînê Gulê digo bi kemaçê digo. Berê istiwane bûn, istiwane bûn, bekere ban bekere tune bûn. Yanî tewilî dor çar saeta pênc saeta. Yani tu di nav hunerê de mezin bû, nav hunerê de çêbû, nav hunerê de mezin bû. Ez di nav hunerê ez mezin bûm. Wilo Biziq û tembûr bû wer wek rehek ji rehê me. Wextê tu digirî jî merozan wek parçak ji te ye. Yani ne tişkî cuda te rahiştiye wek parçak ji te ye. Dema tu lê dixî tilîkê te li gorî wê xwar bûne hinekî hingî te lê xistiye. Sab. Îca hêviya me ji mamostê xeyrê me jî hene hinek dirajin la xwe disirînin û nizan bisqêxin û dirin daweta gerek newlo bî. Wek ana tu siyarakî bikirê û nizan bê wê siyarê baconî. Ev jî gelek milet ev vê jî fêm bike û hunermendê mezin bê û teebî bê û keda wa hebê gerek ew qedrê wa bigirin û Ana li Rojava bi saya akademiya, bi saya navendên çandê em hewl didin hem dîroka wê stranê derxin hem hewl didin meqamê rasttir derxin ew hêdî hêdî vayî sererast dibe. Saeta we xweş. Wela hûn texsîr nakin hûn bav û birê me ne. Xwedê ji te razî be. Hûn vê kêf û vê eşqê û û ev dîkorê xweşik wexistine vir de ji bo mamosta jî û ji bo ji bo zaroka jî elab û anîne û pêşketin ji bo xatirê çavê we û hin bi hin inşaallah hûn ê bêtir bidin. Hevalê Kawa te bi stranek xwe dest pê kir û tê ana bi çi dewam bike, tê çi pêşkêşî me bike? Kêva tê tu mewal dixwazî stran em di xidmeta we din. Mewal û qirka te li gorî mewalê jî. Wê ser serê min. Gidî lo lo gidî lo lo gidî lo lo gidî lo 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 gidî lo lo Gidî lo lo gidî lo lo ax wê cewabê Lawko dîno min got gundê hanê xuya dike di sidmal e lo lo gundê me ye ye ye. Bi qelemê bi yaziyê min hesab kiriye di sidmal e tê de heye ye ye. Wextê çavên bejn û bala zirav nakevê ev gundê hanê li ber çavê min xirabe ye ye ye. Gidî lo lo gidî lo lo Hevalê ramanê delal wê çawa bê. Bavê seyrê min got siba te bi xêr Eyda te bimbarek. Hevalê baranê delal ji bîr nakim Ez va camêrê delal ji bîr nakim Heya roja qiyametê xirina mirinê Gidî lo lo gidî lo lo Ax. Wê çawa bê. Saliho pismamo wezê bajara ketêm min bajar nedît. Min ev destê bavê eyo girtîm ecêb ka mezin çavê serê xwe dît. Gidî lo lo gidî lo lo ax wê çawa bê. Nayê ha nayê qusûr bejna te nayê Nayê ha nayê keska şêxel Bexdayê Te mala min xera kir te ez berdam karê dinyayê. Wele ez we nakîm lê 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 ay lo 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 he wele ez we nakîm bile ez we nakîm çilava zêra eniyê ditakim mêrkê te bimire bi xweşikê çavreşê mehrûmê wezê te markî. Wala tu xanî lê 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 ay lo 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 hey wala tu xanî bile tu canî zêrê heyderî ji te re qurbanî malam xera kir gundî lo malî lo te hele malî. Ûşker bê te ji birîndarîm Şev û rojê ez dinalêm Ûşker bê te ji birîndarîm Şev û rojê ez dinalim Ser serêm bûye zalim Dil xirab ez bênigar. Hawar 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 lew dîtina te ewqa dijwar Hawar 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 lew dîtina te ewqa dijwar Lê bi Xwedê ez xortkî ciwan bûm dest kirim kalê sersal. Hevalê aram şêrîn e û li vê dinyê wek wî nîn e. Ser bextê Kawa Silêman bê nazik û xwe şêrîn e. Ji ker bê te ez birîndar im, şev û rojê ez dinalîm. Ji ker bê te ez birîndar im, birîndar im, şev û rojê ez dinalim. Ser serêm bûye zalim, dil xirab ez pê nikarim. Siheta te xweş bo van stranê xweş vê mawala xweş û ji bo gotinê ku te li ser min jî gotine. Tu çavê min î, tu çavê min î. Divê mirov cihê xwe dagire li her deverê. Hinek hinek ji mamosta hene ku distrînin dilebikin. Divê divê mirov nelebikî. Ew gelek gotin te ji dema te distra dihat bîra te û te çê dikir. Ma ana vê deqê. Erê. Siheta we xweş. Bala xwe dayê ev cara di dua ez hunermendekî dibînim ew çep e Lê tembûr têlê wê rast in lê tu gelkî xweş lê dixe. Tu ji berê de wilo lê dixe? Erê erê ez zarokbûna xwe de. Zarok tu wilo elmî. Erê wilo. Û têlê wê jî dixim. Têlê wê li gorî te eyar kirbana? Na tamam. Eyn wilo gor min. Hemû aletên têlî tu lê dixe. Alete ha. Bisxê û tembûrê. Erê û aletê cildî jî. Ê cildî jî ê defê ê ritmê. Def bê erbane bê cimbiş ûd hema bê ser û ber. Dîsa ez bêjim yanî cara dudwa dîsa ez yekê dibînim ritmê dijî Ev beden şaşitî tune ye. Wextê tu dibêjî di hundirê te de ew ritmik heye ma ji xwe ew dewam dike tu li gorî wê ritmê Ez birê te ana ana henermendê go go tembûrê xê edile bike go tembûrê tenê lê xê. Go derbek û îqaê orkê pêr tine me dixerbitî. Erê rast e. Ê me xerbete mir tine ser ya sîrat meş. Ew derbek ritm di hundirê te de ye. Eywa. Di hundirê te de. Wek dile lê dike. Û li vir mayk heye dengê te ji cîhaz tê me. Ew belkî temaşevanê me nizanin ew ê dengê te ji rasterast cîhaz bibîsin. Dengê te ji vir dihat me, rast dihat me, dengê te jî bilind e. Powerê sewta min xurt e. Erê. Ew ji bo çi ye? Ew ji ber daweta dengê te bigêje ya ji berê di wile dana Xwedê? Me hingî li daweta strandî dengê me vebûyî. Eyamê berê ew çi dan me? Hingiv dan me. Digomê hingiv bidin felana. Me li vir neda te. Heta cara bê bernameyê. Tu hingiv şêrîntir e. Sağ ol, zor spas. Dan me û rûnê erebî wa te fêm kir. Dengê me bi vê terîqê nakevê û wilo dibînî. Û ez dibêjim yanî ji bo em biaxivin tiştekî niyana te karîbû berdewam kiriba. Ez birê te me. Ez we karîbû berdewam kiriba. Saeta we xweş. Tu kîjanê bêtir nêzîkî xwe dibînin tembûrê ya bisqê? Bi Xwedê el bisqê dixim. Û kêva min ji tembûrê jî tê el baxlemê jî dixim. Aleta min î fedil bisqe. Bisqe. Çima îro neanî? Min îro neanî ji ber ku dengê vê tembûrê dengê bisqê didê. Belkî te lehezan dev tişt. Erê rast e. Erê hem hem ji ber uslubê wê lêdanê hem jî ji ber dengê wê dengê xweş te. Dengê bisqê didê. Ji ber ku ewila min kirî min dî ya dengê bisqê jê tê. Got Xwedê ez ê vê aletê ji xwe re bînim. Û yanî hûn vêna hûn derdikevin kar jî ya hûn dirin civata jî ya hûn dirin bernama jî. Erê ev a civata jî ev a her deverê bes ne a daweta hî goz bi a daweta heyî laqet ser in. Ew ê elektronî ji bo equalizer. Erê wala. Erê saeta we gelekî xweş bû. We qala Fatma Salih Axa kir. Hûn ê karibin ana ji me re beşik jê bixwînin. Ji ber ku ne me digo zavê me digo jê digo Ezedînê Gulê. Ev mewal wîna digo. Îca estwana wî ew cem me heye. Wextê wî disiran vayê de nedisiran. Vayê dê ew jê girtin ji fikra were ê wayê. Ev ev çîroka wê dûvdirêj ev e. Erê. Yanî hûn vir nikarin ji me re. Ê me beşe beşekê bêjin. Min xwe hafiz nekiriye. Erê walla. We çi ji me re amade kiriye? Ji ser serê me ana mewala were lê kinê ew jî folklorê me ye. Erê. Kerem bikin. Were lêkinê, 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 lêkinê. Mal mîratê lêkinê, têkilik ji helawa sêrtê û têrka kilê û tu car naçê ji bîra min ê lêkinê kina min tu wî lê lê. Were lêkinê ji xêra mala min xwe dêre Kina xwedî tu ba servanekî wê medresê. Çawa fistanê tilikî medrûmî melisî tê li wê bejnê li wê balê. De çimkî kina min delal e spehî li ber dilê min gelekî mehbûb e. Were lêkinê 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 ax tu şêrî kalê emrê min ê. Were lêkinê rojê sê cara û çar cara sing û berêkina xwe biketa mam. Debera biba man girtîkê hepsa wê xurbetê. Were lêkinê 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 ax tu şêrî kalê emrê min ê. Dilê ewilî lew gelkî giran e Derdê wî kûr e bi xwe dijerbîne derman e Dilê ewilî. Gelkî giran e. Derdî wî kûr e bi xwe de jerbîne derman e. Çimkin felek bê ole û dinya nezan e. Ti caş bînakîm lê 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 Hey! Ti caş bînakîm dilê xwe pêşî Ez her wê dibînim canê min têşî Tu li ber çavên bejna zirav destmala bireşî Dilê ewilî lew gelkî giran e Derdî wî kûr e bi xwe de jerbîne derman e Çimkû felek bê ole û dinya nezan e. Ez û dosa xwe raman tim li ba hev bûn Me hev berneda malî lo te digom ji hev bûn Ez û dosa xwe lew tim li ba hev bûn Me hev berneda malî lo te digom ji hev bûn Me soz bi hev re danî em ser soza hev bûn. Yalla eyvah. Wer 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 de wer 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 de wer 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 kezîzer wer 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 kezîzer lê xulam sungû berê gewr lam sungû berê gewr min xeyarê mûşêyo xeyarê mûşêyo lê ber fadara tim li ser fadara tim li ser Me qeşartî seraser singa spî panîrê tir Wer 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 de wer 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 de wer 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 kezîz. Zîzirê lewendê lê ki zîzirê lewendê Zîzirê lewendê lew aqil serê misendê Qil serê misendê Destê xwe bide destê min kêlîkim her nengovendê Wer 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 de wer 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 de wer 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 ki zîzir. Beyo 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 lê min qurbano Xwedêyo Qurbano Xwedêyo lê bi jin şiva dehlêyo Jin şiva dehlêyo kêfa min ji bo nawêyo Zê bi destê te bigirim ez ê te birevînim Gul ne sukra mavê wêyo. Destê we devê we sax be. Sax bî rehma. Van strana hûn bi sala dibêjin. Vay hûn dibêjin sala notî de ez distrêm. Lê hîn dema hûn dibêjin di hinek ciya de hûn çavê xwe digirin, ew hestê we, ehsasê we hîn bilind dibe. We çilo ev parast heta niha belkî bi gel kar bibe rûtîn. Êdî wextê bi sala stranekê dibêjin êdî dibe rûtîn. Ê te bi te re nabe rûtîn. Tu wilo dixwazî xwe bidê ew coş bi te re heye. Ew çiloyî divê însanê ku ku çi karî bike divê meroj dil bike. Ana hinek hene disirînim serê ziman disirînim. Divê însan ya ji dilê xwe bisirîne ya serê xwe bisirîne. Ez tişkî dijî bêjim ana wextê tu rûdinê ev teknîk ev heme perwerda di akademiya de yê te ji ber xwe ve heye. Dema dengekî derdixe tu serê xwe radike tu dixwazî te dengê xwe li jor bigire. Ev heme teknîk in lê xwezayî bi te re heye. Belê. Ji ber ku powerê sewta min jî dagirtiye. Erê. Pêk tê gotinê me mefhûm in. Gelek ji hunermenda disirînin gotinan jê dixwin. Û çawan wê dengê wî cihazî hildin daweta dixetînin. Ême em adî jî û li ser cihaza bê yanî dikarê racê qelem û defterê binivîsînin. Vay ana li vir org tune tişkî din tune tenê tembûr û dengê te yê. Wek li ser teknîkê jî em tişkî nalîzin yanî. Tu çavê min e. Yani tiştê tiştê heqîqî baş e. We perwerde ji bilî ew ê, ji bilî malbatê. We tu perwerdeyê mûsîqayê dîtin li cem destê hunermendekî, li ber destê hunermendekî ya nota ya tiştik? Ji ber ku hunermend em bûn. Hunermend em bûn hîn eyamê teswîr ma teswîr tune bû. Rehmetiyê bavê me û kalkê min wa li îzaa Sûrî bûn. Rehma Xwedê li wan. Miriyê we. Wê çaxê ew suretê fewrî bû suretê adî bûn. Wa suretê wa li cem min e. Yanî firqa Sûrî ji me belişiye. Bi kemaçê, bi zirnê, bi defê, bi odê, bi cimbişê. Yanî ev alatê wilo min cem Ebdulqadir Silêman dît got min ev a îzaa Sûrî. Ne hindik. Ew jî ew şehdak mezin e ji me re ne hindik. Her bijî. Em hêvî dikin ev nifş berdewam bike. Ana mesela zarokê te ew meyla wan bi ser hunerê ve çawa ye? Di keçikê min in. Xwedê wan bihêle. Sabî xulamê te ne. Yekê ji wan mêr kirî û yek mayî. Ew jî kêfa yê gelek ji ferê tê. Erê walla. Yanî ji esfê re tê, ji amûrjeniyê re tê ya ji ya ji strana? Ji deng re tê, maşallah dengê gelekî xweş. Ê wê bişîn çandê, bişîn ciyekî navendê. Hema zê sîlamê te bikim. Tamam çê dibe. Te amê wê û tu zanî. Çê dibe. Qamişlo wek cîkî wek Qamişlo ya cîkî wek Rojava gelek çand nav hevdû de ne. Lê ê te hunera te resem maye. Yanî dema ekîd tu di ciya di ya yek ji te bixwaze tu stranê erebî jî dibêjin ne? Bi xwedê stranê erebî ez kêm dibêjim. Lê hûn dibêjin. Lê ana wextê hûn bi kurdî lê dixin temamî kurdî ye. Notayê we, sekna we, dengê we we ev resenî jî parastî. Ev jî tişkî baş e. Hûn çima kêm dibêjin erebî? Cê ku civatê hûn dirênê kêm erebî hene. Çilo yê xeyo ji ber ku civatê ku em lê dirin giş kurd in. Erê walla. Dawetê ku hûn dirênê ya. Erê walla. Mirokî miraş bisqa xwe min got hem Şamê bişuxlim. Tu nabê ezen emel ew sebah fexrî didî. Erê. Ê ew ê nadî wî na camêr teleba min kiribû got divê em sebah fexrî bibîn. Got tê bisqa xwe jêr lêxê. Ew izin nedide tu nikare li kar. Ew wê çaxê suretî ser bû. Wala xeyo em çûn cem. Çav esfa min î bisxê kir camêr kursiyê xwe da min. Kêfa wî ji te re. Erê kêfa wî. Min got ya axî tu sebah fexrî tu ne hindikê. Min got ente esas got la ente ente esas. Kursiyê xwe da min. Got got ev esfa te yî xweş got got ev firqa kamil. Got şixulê firqa kamil lê dixî. Bernamek din got man dikin vê carê bisxê em werin. Ser serê me em xizmeta camêrê wek te û haziran çi kesê guhdarî jî dikî. Zor spas. Em gelek kêfxweş in ku gote em mical da me ev rihê şêrîn û saeta te xweş û ser va dîkorê ku te xistî va der jî ji bo zarok ma zaroka jî û maşallah te vir gelek wilo newirandî te xweş kirî cûda te Cuda şebaba. Em jî gelekî gelekî kêfxweş in ku hunermendê ê barhilgirê vê çandê hîn hene û dixwazin derbasî nifşê din bikin. Derfetek e em dixwazin tiştek li cem me hebe em bigihîjînin gel bêvayî te dî ev tişt hene. Ev stûdyo ji bo vê ye em jî spasiya televizyona xwe dikin. Xebera te yê û pêşketinê di dil me. Bicî ji we re. Win bi teswîra, bi sureta, bi seqafetê, bi her tiştî, bi gotina ji bo alem zame bê çî mero heye çî mero tune. Bes gelek hunermend rajin laqeta dirin daweta distirînin û nizanin alet kî xin hema miletê me xwe li ber wan erdê dixin. Ew li gorî ritmê dire xem nake ew jî. Ya bi ne mewalik we hey û ne stranik we hey. Ez vê neqdê ji milet dikim gerek ser vî tiştî bisekinin. Tamam. Ev ana we çi hazir kirî û stranê xwe bêjin. Te dî we rexne kir li ser stranê wan tune hûn karin ana strankê xwe bêjin. Ez ê ana strankê xwe yî nû diyarê çavê te û çavê çi kesê ku li me guhdarî dike. Zor spas. Kerem bikin. Mane dilê min yek bû, vî dilî min heşte kir. Piştî ku min dil da te, te çû xwe ji min dûr kir. Mane dilê min yek bû, vî dilî min heşte kir. Piştî ku min dil da te, te çû xwe dûrî min kir. Îro tu mir xayîn e, te dil kiriye birîn e, ez ma bax û nalîn, ma kî xweşiya dil dibîne. Îro tu mir xayîn e, te dil kiriye birîn e, ez ma bax û nalîn, ma kê xweşiya dil dibîne. Ma ne dilê min yek bû, vî dilî min heşte kir, piştî ku min dil da te, te çû xwe ji min dûr kir. Îro tu mir xayîn e, te dil kiriye birîn e, ez ma ma xwe nalîn, ma kî xweşiya dil dibîne. Ma ne dilê min yek bû, vî dilî min heşte kir, piştî ku min dil da te, te çû xwe ji min dûr kir. Lê zînê lê lê zînê esmerê xul şêrînê Lê zînê lê lê zînê esmerê xul şêrînê Ez memê evîndarêm çima tu min dixapînê Ez memê evîndarêm çima tu min dixapînê. Zînê te ez dîn kirim te ceger xwîn kirim Zînê te ez dîn kirim te ceger xwîn kirim Ez 17 salî bûm evîna te ez pîr kirim Ez 17 salî evîna te ez pîr kirim. Ka destê xwe bide min xwe neveşêre zînê Ka destê xwe bide min xwe neveşêre zînê Dev ji min neqere kê wek min tê bibînê Dev ji min neqere kê wek raman tê bibînê Lê zînê lê lê zînê esmerê xwe şêrînê Lê zînê lê lê zînê esmerê xwe şêrînê Ez memê evîndarêm çima tê min dixapînê. Saeta we xweş. Ev çîrokek serê we derbas bûye. Belê. 17 salî serê we derbas bûye. Şolê dilayê tu zanî. Erê. We tiştê ku serê we derbas bûye kirî stran û kirî hest. Saeta we xweş. Ne hindik tiştê wilo newlê me. Ev piştî bername xelas bû te ji min qala çîroka wê bike ana. Em nikarin. Ana ana xem nake. Stranê we de ev di şe stranan dibêjin heme evîn naçi serî, evîn naçi serî. Stranê we ku evîn diçi serî digêjin hev jî hene. Wala kêm e. Ew kêm in. Ez ji ber tiştê. Ew jî wek wek memozî ne te dî berê digot ku her salê cakê ev dibînin. Wek ew stêrk wextê digêjin hev du. Ê we jî yanî ji gelek strana yek tenê ew digêjin hev du. Wê Xwedê Teala ew çiyekê rast Xwedê Teala miradî bike û wîna biwefiqînî wa pêş bixînî bi seqafetê bi qencbûnê bi her tiştî. Êdî dem hatiye êdî civaka Kurd serkeftina bi dest dixin, statuyê bi dest dixin ji bo vê têdikoşin. Êdî divê stranê me jî ew coş tê de hebe û gihandina hev jî êdî tê de hebe. Rast e. Ana dibê hunermend jî wek wek doktoran e. Ana mesela belkî ez ana mewalkî bêjim tu bigirî. Belkî ez strankî bêjim tu bikenî. Yanî fen jî ev doktora hatî girêdan. Yanî ew jî dikarî bê doktor in. Doktorê derûniyê ê nefs. Ê hecekirinê û ê hezinê ê her tiştî. Wextê ew gotin û muzîk digihêjin hev tiştê ku serê te derbas wextê tu ji min re dibêjî ez jî xwe tê dibînim. Rast. Ji ber tu di nav civakê de yî. Ma ana got agir û bazinê bigêne wê çawa bî? Rast. Wê bilî zê bevdû. Û Me li ku hevdu nas kiribû? Li ser rê, li çolekê, li çolekê li ser rê. Ê min gelkî gelkî kêfa min hat wê çaxê. Min got tedî hunermend vayê ew jî li ser rê ne û ev in. Yani hunermend nav civakê de ne. Ev ev taybetmendiya Kurda gelkî baş. Te ji me re texsîr nekir. Min ne ji ne ji bo wê dibêjim. Wallah te li Hesekê û heya te te Qamişlo ez gelkî yanî tiştê te qedrê min girt ez ber te mexcûl im. Zor spas mamoste. Tu birakê ezîzî û dilê te paqij e. Tiştê ez dixwazim bêjim yanî te dî hunermendê ê civakê din hingî reklamê bi wan dikin. Du wan de projeyek siyasî heye ji bo wê wan ji civakê gelkî vediqetînin. Ya li seyareyên gelkî taybet siwar tên ya li cihê dûrî civakê dijîn. Ême hunermendê me ser riya em karin wan bigirin ya em civatkê di wan bibînin ya nav ev du de ne ew gelkî baş. Ew roj min te dî min got belkî birak mir kêleka min e û bi fiil tu birayê min î. Zor spas mamoste. Wilo wilo dilê te paqij û tîsankî wilo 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 tu xwe nabînî tu besît î. Zor spas. Zor spas. Û tu ji ehsaskî û dilê te gelkî gelkî paqij e. Hîn wek berê qedrê hunermenda heyî tê berê ban wan dikirin civatê di ka ji mer bistirê qedrê wan digirtin her kes li wan godar. Ez ê bêjim ez îsankî dibê wek Eyûbê kurbe xwarî mero rast bêjî. Her bijî. Dibê xwarûnê û rast biştexile. Berê erê hunermend teebîn bes qedrê hunermenda digirtin. Her dawet ku çêj bû du car sê car yanî ey mero qal bike xwarin ji war danîn, şerab ji war danîn, pakêj ji war danîn û qedrê fenan digirtin. Hema hema her sê çar deqa li ber li ber fenan sekinî digo digo ka mamoste em çi bîn bes bes emir bik. Ana hunermend rê daweta li cema wek yekî emar li wir. Yanî ne qedr û ne ne tiştek. Ji bilî daweta civat wextê digerin ya. Civat li civata qedrê mero digirin bes mero dikeve dawetê ew dibin xêr jî. Gerek li her cihê qedrê hunermendê xwe bigirin. Ew jî hêdî hêdî belkî çanda daweta jî tê guhertin ji bo wê. Dema Xwedê. Xwedê Teala herî baş bûnê bidê pêşiya we. Berê heft roj bûn te dî heta xelk jê dûr dihatin. Ana xulqê wan nemayî di rokê di xelas dikin qey ji bo wê. Ew ê heft roj me lê dixist ne kesî lê dixist me. Malbeta me tenê heft roja karî bû lê xista. Wê çaxê def û zirne û kemaçe bû. Ana henermendê ana saetkî di duwa disirînî dibê dengê me çû. Lo dengê te çû li mala xwe rûnê. Hingiv û ew ê bixwe. Hingiv û rûnê. Bixwin wê karibin heft roja lê xin. Saeta we xweş. Strankê din dikarin ji me bibêjin. Ser serê tu mewala dixwazî strana dixwazî. Êwe hetim hûn mewalkê dibêjin dûr strana dibêjin hûn dîsa karin. Yala zê mewalkî ji bo xatirê çavê te û va camêrê delal. Zor spas. Dema ez feqîr bûm te goh neda min. Dema ez feqîr bûm te goh neda min. Te dî zimaldar bûm ax tu neçû ji ba min. Nexweş ketim çûm. Halê mirinê hema te carek serek neda min, serek neda min ax, serek neda min. Evîna nijdêl lê min jî navê. Evîna nijdil ax ax lê min jî navê nakevê behrê ax nizanê avê here keçê min jî te navê tu ji min re navê hilê jiriya min hilê jiriya min ax hilê jiriya min. Ez li ber te boyêm te min didît. Ez li ber te boyêm te min didît. Lê te xwe li min ax nedikir xwedî. Ez nedîn bûm. Heta em derdê te dît. Îro ji keça xwe dikê dosa min, xwe dikê dosa min ax, xwe dikê dosa min. Way dilo way dilo lew mala gewrê li qabilo. Dinya alem zewicîn ez û te mane wilo dilo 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 dilo. Li ser banê odeyo Kengî aramên bêyo lê kêfam çiqa jêr têyo Delê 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 Îşev şeva baranê delê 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 yar gewrê yar gewrê Îşev şeva baranê cîka dêlel êwanê Gava selat bi Hemed heyata me çû ji dinyayê dilo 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 dilo. Way dilo way dilo Hey way dilo way dilo qeda bikeve şixulê wilo bikeve şixulê wilo dinya alem zewicîn ez û te mane wilo dilo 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 dilo. Dilo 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 dilo. Fincana xwe diqulpînim, fala qehwê dimêzînim. Fincana xwe diqulpînim, fala qehwê dimêzînim. Çavêm ku bar dibînim, ez hêsira dibarînim, hêsira dibarînim. Kubar ez ne falçî me, ne seyîd û ne sofî me. Xortekî aşiqî me, ez xortekî kurdî me, xortekî kurdî me. Her nabe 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 Nefsa mezin ji der nabe Nefsa mezin ji Xwedê re Xwedê ji evda re nabe Dê ji evda re nabe Fincana xwe qulpînim Fala qehwê dimeyzînim Fincana xwe qulpînim Fala qehwê dimeyzînim Çavên ku bar dibînim Ez hêsira dibarînim. Saeta te xweş, destê te sax be, devê te sax be. Ew şopa tiliya te, şopa rîşa te li ser tembûra te derketiye a sala ye ew jî. Çavê min ê qurban. Û em hêvî dikin hîn gelek sala tu tembûra xwe kem bike û gelek sala vî dengê xweş. Her kem dibê folklor jî pêr kem dibê. Erê rast e. Tembûr wextê kem dibe dengê xweştir dibe ya? Dengê wê xweştir dibê. Tembûr heye ew şixfak tenê ew ew ji xwe ew dibînê ebedî. Çiqas li erdê dikevê tişt pê ne. Ew dara dara tûyê çêdikin ne ji piranî ji dara tûyê çêdikin. Hefir jê dibê hefir wilo. Tembûrik kevin teyî te got sûret li cem me heye, tembûrik kevin ya zirna kevin, kemançak kevin ê dîrokî li cem we heye? Hene. Sibe du sibe belkî li vir muzeya methefa a musîkayê çêbibe me rûdeynê wir. Ser serê me. Xizmeta camê de wek te dil. Zor spas. Em ji te têr nebûn û ez bawer im temaşevanê me jî ji te têr nebûye. Lê bername me hindik mayî gotinik te yê dawî hebe em bigirin. Gotina me yê dawî serkeftin ji bo xatirê we. We tiştek da vî miletî bi teswîra bi va menzerê xweş û va hevalê va hevalê cihaza û û li dora me camêra Sabî teqsîr nekirin. Ew jî gelkî kêfa wan hat, ew jî direqisîn. Te li vir nedît, li pişt te bûn. Çiqa kêfa wa bê, dilê me bêtir şewq didê. Zor spas. Ew jî birayê min e û çi kesê ku li me guhdarî dike jî silav û rêzê me ji bo xatirê çavê wa. Kawa Silêman ji bo xatirê te û ji bo xatirê çi kesê Destê we sax be, devê we sax be. Em ê xatir ji temaşevanên xwe bixwazin û em ê me bi strana we dest pê kir, em ê bi stranek we jî bi dawî bikin. Çê dibe? Çê dibe. Te gelek stran cem te hene nehewcî. Sabi. Xelas nabi. Te dî berê berê me heft roja lê dixist. Erê. Yanî sanî heft roja lê xist zanê resîdî çiqa hene. Saeta we xweş. Temaşevanên hêja mîro jî gihan dawiya bernama xwe heta bernameyekê din bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Weşûma oliyê olîka mezin e. Weşûma oliyê bavo olîka mezin e. Xwedê te ez helandim tîravê te min e. Xwedê te ez helandim bavo tîravê te min e. Xwedê terkê nakim raman talî her mirîn e. Xwedê terkê nakim bavo talî her mirîn e. Delala vî dilî rewşa lê gund e. Delala vî dilî bavo rewşa lê gund e. We çûme oliyê olîka mezin e. We çûme oliyê bavo lîka mezin e. Hatim derya kida dayê lê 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 hey lê lê hey lê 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 hey zal hey Hatim derya kida dayê Ez û raman pal day le hêf û doşek radayî ax yar bengo paşa ho ramanêm wezîro yallah. Çûme besa geleka lê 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 hey lê lê hey lê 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 hey zalim Çûme besa geleka werin dengê heneka Çûme besa geleka Werin dengê heneka ax yar bengo paşa û hekîm û ramanê min î delalî wezîr û.